Temaşevanên me hêja û ezîz, roja we bi xêr û aşîtî be. Îro em bi we re ne bi bernameya me serpêhatiya malekê. Em ê îro bi hevdu re derbasî gel malbateke Efrînî bin ku jiyana xwe di çawa di bin çadira de jiyan dikin. Her wiha ev derbasî sala heftemîn bûn ku ev dûrî welatê xwe ne. Her wiha em ê bi hevdu re jî guhdara jiyana wan bikin, guhdara çîroka wan bikin. Heva ji we re. Îro me xwest em derbasî ca we bin, em hevdu nas bikin. Anê navê te bi xêr? Navê min Lutfiye Hesen e. Em bi xwe li Efrînê rûniştine. Bi xwe hûn ji kîjan gundî ne? Em bi xwe Çaqelo ne, bes em li Efrîn rûniştine. Niha di wextê destpêkê berî ku tu malbat yanî mala ku xwe veke tu wê demê de tu li Efrînê bê lê em tu li gund bê wê çaxna? No, em li gund kok rûneniştin. Em xwe yanî Efrîn doyonê em mezin bîn û çend sol nene ji çûçikê xwe de li Efrîn mezin bîn. Hûn çend xwişk û bira ne di mal de? Em bi xwe çar xwişk bîn, du birok bîn. Te bi xwe xwendiye? Heta heftê min xwend. Heta heftê. We debarê xwe we li wek xwişk û bira we heyetî xwe we çi li Efrîn derbas dikir? Wellahî Efrîn pir xweş bî. Yanî darî tu lê mezin bîye yanî pir xweş bî rind bî. Xokê min jî yanî xokê min yek li gund rûniştibî û ê du jî li Efrîn bîn li cem me bîn. Em diçûn cem hev didihotin. Yanî em bi rû nedihesîn. Em bibên ke çi îd bo em sibê gil dûr hev dikom dibîn. Em rû rû bi rû em bihesibin cem hev dibîn. Yanî me bîna xwe bi hev di dikir der. Ê pir xweş bû yanê. Te çend salî bû pişt re te mala ku xwe vekir yanê? Wala hîn ev xwe wî doxî ez çûçik bîm yanê dewşa salî bîm min mal vekir hew jî yanê malê me tê min bîn. Yanê û merî hev in? Li loyê me tê min bî û hew jî di Efrîn do bîn yanê de ji mêj de hew jî di Efrîn do ne. Erê û em di Efrîn do mezin bîn yanê Efrîn yanê bi me pir çetin e. Yanê em lê bîn û lê mezin bîn. Yanê her korik dide hebî, her tiştik dide hebî, tu ji me kêm tune bî. Yanê meriyê me gil dûr me bîn. Yanê li îda sibê îda em radibîn, em diçîn ser me yanê tirbit xwe. Em bîn bavkî min li wir e, rehmetî bîye, opî me yanê giştik aîlekî yanê. Yanê li îda dîsa yanê em kêfxweş bîn, gil dûr hev dibîn. Niha em bên Em li vi derê em nikonin. Anê niha çend zarokê te hene? Zarokê min yek e. Yek e. Xwedê ji te re bêle. Sax bê. Niha em bên wextê em bên wextê mûsima em bên wextê te dî em hem çilû heye hem zeytûn e. Yanî hûn diçûne gundî xwe we mûsimê xwe bi xwe radikir? Bi Xwedê no mamoste ê me bi xwe Tune bî. Yo ne zeytûnê me hene ne erdê me hene. Yo nê hewşik me bî û kulfe diçû dişixulî, li bîno dişixulî, bîno digirt. Û lokî min çûçik bî diçû xeyot dişixulî û min bi xwe jî mol korî molê dikir. Yo nê min rûyê xwe derbas dikir pê heta hîvorî dihotin. Yo nê hîvor dibî dihotin mola xwe. Yo nê em bi kêf bîn her tiştik hebî. Cirêntî we bi hev re çû bî? Cirûnê me pir rind bîn. Em gî sibê êkê robono êkê bon kirono êkê biktono yonê em rû dîtil mola ta korî xo kiriye min ê bikto erê sibê da ro dibîm min ê korî xo bikiro ê botono ca min rûniştono me ê qehwokî xo bi hevdin ro vexoro û ê biçono yonê pir xoş bî. Niha em bên rojekî mesela ino wextê em bên ino hem hevjînê te hem zarokê te ino rê etlê ye. Hûn diçin ku derê Efrîn û ji xwe re digerîn. We heytî xwe mesela em bên gerê we bi hev re hûn tenê bên de hûn wek malbet yên em bên xal, ap hûn bi hev re diçin. Ê me bi xwe boşqeyî em li Mehmûdiyê bîn. Rûyê îdê ew rûyê înê etlê xwe bîn. Îne em hersêk bavdi dikatin em diçûn yolî zîdiyê. Zîdiyê dêkê me ew nolor bîn, xokid milor bîn. Merîd me gîl zîdiyê bîn. Em tane em li Mehmûdiyê bîn. Em ê biçiyono molê birokî min, molê dêkê min, molê xokê min. Yonê mariyê xwe em ê çikê herekî saetik xwe rûniştono û em ê botono mol. Yonê bînê me derdiket. Hofê me merx bîn, dorê merxê bîn. Yonê boyî pok bî. Yonê tu nefsê me vedihesî. Xêrê tu nov molbetê xwe de ye, mariyê xwe de ye, tu diçû tu hemê xwe ji bîr dikir. Yonê Heyotekî xweş bî. Heyotekî pir xweş bî. Erê. Belê bavo em berê xwe bidine cem te. Allah yselmek. Bavo em te jî nas bikin. Navî te bi xêr? Navê min Îdal Amar Reşîd. Ser çavan. Tu jî bi xwe ji gundî Çeqala ye? Em bi xwe ji Çeqala me, bes em li Efrîn rûniştine. Xwe li Efrîn rûniştî. Bavo niha gundî Çeqala wekî Têne gorî ku tu nas dike, gorî tu em bên tu ziyara ekîn me re dara gundî xwe. Gundî çeqil bi xwe bi çi dewlemend e? Bi zeytûn Bi çi navdar e? Tiştî eserî tê de hene? Bi zeytûn ye. Zeytûnê me hebîn, çel sê dor me hebîn. Çel sê dor me hebîn. Wela kolê poşê firût. Hindek bîn jî dorê me hindek bîn çel sê dor bîn. Firûtin em hota li esas em kê li Efrîn bikirin û derbikin. Niha em bên gudî çeqerê texmî çiqas mal be tê de ye? Walla ele xol gund rû neniştime. Erê. El Mehmûdiye rû niştibîm. Bes. Yanî em bên wek ziyara heke hûn diçîne gund wek cîranê we bi hev re hûn merî hebin ew gund lê na xerîb tê hene. He na xerîb tê tune giyê xwe bi xwe ne. Giyê bi xwe bi xwe ne. Giyê xwe bi xwe ne. Qijkê xolî min li derê bîn. Xoletê min li derê bîn. Siyonê solê naqilkê her di solo naqilkê em diçûn. Ne milkê me tune, erdê me li derê tune ne. Bi xwe min em li Efrîn bûn. Em li Efrîn mezin bîne. Te cana diçû te cotî xwe dikir yanî erdê te ê. Cot tune bîn no ay jo. Gî 18 sal û dest bed golê firût. Niha te di Efrîn de te çi kar dikir? Bi xwe me zîrîqa dikir. Me yape digirt. Tişkarî wena min dikin. Amel ayrı. Wextê em bên di malê berî ku tu bizewicî te hew kare hên dikir lê emana piştî tu zewicî. Xwe te xwendiye? Na min nexwendî. Ê niha wextê em bên berî ku tu bizewicî berî ku tu mala ga xwe vekê bi xwe ên te çi kar dikir wê demê? Ez diçûm Lubnanê dişoxilîm meselen Korî zirîqê mirîqê min dikir, der dikir. Yanî korî te hîn Korî min hîn ew, e. Korî min tim ew. Bi xwe hûn çend xwişk bira ne? Xokek me heye, rehmetî bî û em xwe pênc ne. Di du rehmetî bî ne, em wane sê. Xwedê we ji hev re bêle û rehme li mirî we bin. Niha em bên ka em nas bikin te û anê va çû hev di nas kir, va çû hev di bir. Niha anê ji me re behsê kirê ku leyî metê min e. Ka em dixwazin çîrokê we nas bikin. Bi xwe esker bîm. Erê. Esker bîm. Hatim çû malê xolî xwe. Hatim hevî min dî. Qîzê xolî min e. Erê. Û min jê hez kir yanî em min jê hez kir wê jî ji me hez kir. Îş meşiyo. Xwedê we ji hev re bêle. Yanî yanî bi rozliqê we bî. Lê bi rozliqê me bî. Lena wê demê em em bên demê berê tiştê em bê bi rozliqê me re tune bî. Yanî tu gotin xelas me got erê erê no no. Yanî wê demê we bû wê li me ez bên rozliqê we. No no bi rozliqê me bî. Xwedê we ji hev re bêle. Niha wek gundî çeqela zaretê hene? Walla ez nizanim. Ma te bavê te ku kir gund? Ez li gund rûneştim. Şêst heftê sal in em li Efrîn in. Ez bîm nebîm li Efrîn de me. Eywa. Ka em bewanê em berê xwe bidine cem te. Niha em bên wextê tê mûnetê. Niha tu destî xwe mûnetê xwe çê dikê lê ema tu ca hêz dikirê. Bi xwedê malmol me çê dikir. Me şîr dikirî ew mostiyonê me ber dido dûr û me dikir lebnê me mostî xwe dikelond. Me bi destê xwe çêdikir. Te tiştî ji derve nedikirî? Erê û min bi xwe çêdikir. Min roj dine cihê rind derdiket û em bên hejîr bono çi bo leçer me bi destê xwe dîsa çêdikir. Milûxiyê mesela me donî dihot me hiş dikir. Îsotê sûr me dîsa ew diqelişandin me rê dixist me dimsî xwe çêdikir. Me tiştî xwe çêdikir. Em hindik bîn jî sê mere bîn yanê me gûrê xwe çêdikir. Niha em bên wek bastiq te çêdikir? Ê welay qurbon ev xwe tiştî weno kî e negihîştimê. E negihîştimê ino xwe te dom nedom el bojêr bîm. Bojêr jî wê tişto tune bî. Erê yanê me didî. Bozor û daroyonê me dikirî me dixor, me xorî. Bastyonê me çênekirî. Tiştî kevin me nediye. Em negihîştin wê. Yanê xok birokid min di gund de mezin bîn. Pezê xwe hebîn. Dêkê min hewl dido pezê xwe hebîn. Gî digo me sifrok dî dino yanê gi tiştî spî bî. Yanê gi tişt hebî. Digo me bilxirî xwe dikelond. Me yanê bi çewalo dikelondin. Berê bi çewalo dîtinon. Digo şîr, most, penêr tişt gi pir bî. Ê bes ene giştim wê ew ê em hotin Cindirîsê. Malê fûkê min Cindirîsê rûniştin. Piştî 18 solî bîm hotin Efrîn. Û li Efrîn ez diçî mektebê. Yanê li Efrîn jî gi tişt heye hozir yanê. A. Niha em bên derveyî karî malê piştî te karî xwe dikir, te tiştî bi desta çê dikir, em bên wek qenewî çi bû niya dirûtin te li mal dikir. Erê tobî. Safî heftê dixwend, ez ji mektebê dihotim hîvara rûdiniştim. Însan wextê ne bigîne meroqlî ye. Em çiçik bîn meroq dikirin. Qenewî çi hebîn me çê dikir. Hîvorê heta saet Dew didiyo yakê em rû diniştin ez û hevalê xwe bû dihotin em dihotin cem hev di me çê dikirin me qenewî çê dikirin vê ro digotin bin text binî têxt bolgê çûçek bolgê mezin kûşe me gî doqim çê dikirin erê min wê koro kirî bes ten tene der min nizanî jinê birokî min ji min re çê kirin. Wê doxî cihê ziwanokî bî gî qene wî ji der bîn. Rîs de destî xwe tu jarî çêkê bi sirx yan bi şîşkê bînê? Bi sîx ku min çênekirîbî. Erê no bi sîx ku min çênedikir. Mîl dero ez nizonim. Bes qene wî ji der min çêdikirin. Te çêdikir? Erê. Niha dorê şerpo jî hebû. Te dî wê demê meselen dorê wê jî çêdikirin. Mereqê te li ser wê tiştê jî hebû? Î tune bî yanê çû meroqê min yanê heta elmî min qene wî Yanî çikê min çê kir û der kir yanî dirêjî nedo. Yanî min kê biço safînê hê bixwendo solik yanî min yê heftê xwend min terikond. Piştî we el mol rûniştim. Ez neçî mektebê. Du roj solik dido tê çûyîn molê me tê me xwestin me hîn çûçik bîn. Ez çûm cem wan. Wextê me ro çû jî mol vekir. Qurto dikê korî molê bikê, dikê xizmetî molbetê bikê. Yanî wê tişto me çê nekir. Me korî xwe dikir. Yanî wextê tu molê xwe danê xwe de te tiştî zirx tiştî wana çê dikir qene Erê qene wî ji der me çê dikir. Piştî ku te molek vekir te çê nekir tu Min çê nedikir. Erê. Xêr e sebebê wê? Ê sebeb min çê nedikir yanî berê tiştî xwe min çê kiribî. Yanî ê lozim min min kiribî min çê kiribî hebî û Yanî. Te şixalkir çê nedikir tu carî? Min çê nedikir. Min korî xwe mol dikir. Hew bî yanî. Niha em bên wek ziyaret wextê cejne û diçûne gund ne? Û ziyaretê xwe xwedê cejn dihatin lê na. Xwedê gund em hûne sebo diçûn. Xokê min li gund e. Keçikit xwe hebîn, çor pênc keçik xwe hebîn û lawkê xwe jî hebîn dawet bikirono, rîzik bidono. Em yanî diwasondin me em diçûn. Em diçûn û darê wê doxî me gund didî. Gund bi xwe xweş e. Gund bi xwe bilindî ye. Hofê yanî Tirkiye jê bo gîtê xiyon. Yanî no hîvor dibî çira vê diketin. Yanî menzer xweş bî. Me kêf dikir rûkê du roj me li wir xew dikir yanî xweş bî. Mentîqa yanî xweş bî. Me kêf dikir em du rû xwe li wir derê ziyoret em dimûn û em dihotin mal. Heke wextê tu diçî gund tu vedigeriyê tu bênê yanî Efrîn xweş bû ema lê te jiyanê gund de eciband. Yanî kîjan bi te xweş bû zêde? Na Efrîn bi xwe em lê mezin bîne pir xweş e. Lenî min didî zehmetir gund jî heye. Niha korî gund û Efrîn de ne wekî hev diye. Niha wiro ox bî, tûzê xwe pir e, gemrê xwe pir e. Me tehmil nedikir. Bes ne me digot du rûn e, tişkî em xwe re digerin, me îno nedikir em werin mal. Yanî Efrîn bi xwe pok e, gibînoyê bîn. Yanî bînê me lê derdiket. Hofê me dorê merxê bîn. Em biecizîyon em diçîn bin dorê merxê em rûdiniştin. Efrîngî diket hemîsê me. Yanê pir xweş bî. Ne wek daro yên em biçin çi xwe rûk di rû sebrê me nedot jî em gel em biftilin molê xwe. Erê. Erê. Bavo em cara ku din berê xwe bidine cem te. Niha te got min wek bira û min em bên Eîd dihat niha anê ji me re behsê kirê ino ziyara diçû cem xwişkê xwe dihat munasebek hebû diçû gund. Niha em bên wek birak û wek birak em bên wek pismam wek xalid we em li hev kom dibûn û yanî ziyaretê we cem hev diçû çûndin hatin hebû. Taban lê birokî me mezin li Efrîn bûye diçûm cem gîndiyo hew do cem e î ji me mestir e diçûm cem gîndiyo. Hege wextê eyd dihat hûn ziyaretê diçûne gund û piştî vedigerîn hûn ku derê bi zet em bên Efrîn lê gund hûn cewî eydê dihesîn. Li birokê min bi xwe ne li gund ne. Gel Efrîn rûniştine. Em nediçûn gund yanê yanê her du sal û sê sal û em nediçûn. Em jî hez nedikirin. Xêrê milkî me gi tune bûya gem çi bikim. Hewşê me tune bûya gem çi bikim. Taban bes roya îdê mesela nediçûm holê birokê dixwe. Birokê min dotin cem min hew. Wekî din. Belê bavo saeta we xweş. Te jî xweş. Zaten me yanê gundî çeqelo me pê bîstiye jî. Û eger texmîn e bes em nas bikin gundî çeqelo bi xwe girdê kîjan navçe ye? Şiyê. Şiyê. Lê çeqelê şiyê. Allah yselmek. Belê. Niha vê wê jî ez zaten em bendivê mijarê xwe xelas dikin. Dema bernameyê me berdewam e. Belê bavû em berdewam bikin. Niha em dixwazin pirsê me ji bo te yenê destpêkirina şoreşa Rojava. Wê demê tu wek kesetekî Efrînî te dî hêdî hêdî em bên wek komîn meclis hêdî dî xwe ava kirin. Tu wek kesetekî Efrînî rolê te di wir de çi bî? Yanî wek te ji me re behsê kirî jî tu kok neçûyê gund jiyanê te gil Efrînê bû. Em dixwazin wê nas bikin. Te çi kar û xebat kir rolê te du derê çi bî? Wele Bîdoyê şoreşê Efrîn em diçûn meselen Emel Tawî hebî em diçûn meselen şoreşê Efrîn do jî bîdoyê ez ketim miror ez miror do bîm ji miror re derketim ez çûm ketim serê herezî serê bîm ez ji derê jî ez derketim me yanî xizmet dikir derdikir Ji derê derketim ez çûm ketim gumrîkê. Gumrîkê heft mah li derê bûm. Yanî rind bî şoreş rind bî û dev bî û bîdoyê îşte paşê hevalek me hat ji evê hat bi vî xwe çekdar bî. De wê çoxê bi çi bî em gî bi tematîko derdiketin bi çû em derdiketin wê çoxê tişkî ne wekî noko bî noko rind e dere Bes berê gîvço bî, temetîko bî, em derdiketin Hereziyê dero. Wê royê jî em derketin Herez, ez reîs Herez bûm. Li Haretê. Me dî reqreqê fîşeke hot. Reqreqê fîşeke hot. Me got çi got çakdor kuştin. Ê hewna jî hember evê bîn, hember gumrîkê wê çaxê gumrîk tune bî. Bes li hember gênde bîn. Milet kom bî, der bî, em çûn, ez jî wê çaxê reîs herez bîm, em jî çûn meriyê me ehbab bin yanî kirman şekir am. Em gî çûn derê. Em çûn derê î heye ji wan yek li ser xêne bî. Wala bi avêtinê kuştin. Ew kuştin bilango girt û firlamî ji codê kirin. Pirriko jî ji wano jî gî nefeq çêkiribîn wano gî hozirê xwe yanê kêbîn derkiribîn. Di bin erdê re di xoretik din re derdiketin. Mesele xweş bî ne nexweş bî. Xweda rehma xwe lê ke. Berî yanê şehîd bikeve ev a. Berî şehîd bikeve em çûn ew ê Ezozê. Yekî ecerokî em çûn. Wê çoxê em bi temedîk û dero çûn. Em çûn em fitilîn hatin. Em fitilîn hatin em li Kevircanê em herez diskinîn. Em bi temedîk û hebîn Rûsyê bîn heme temed elmuhim em diskinîn hûnê. Yavaş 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 evolê me tomar berdan erdê. Niha em bên hereziyê te li Efrînê her çend roj tê derdiket wextê we hereziyê xwe digirt. Cîwan wek cîran jî her we yanî wek cîran bi hev re derdiketin lê no. Lê taban bi evol em derdiketin. Lê cîron meselen em derbê yek, em derbê du du, sisê em bador derdiketin. Muaridî wan derdiketin lê wan derkevine ereziyê. Kesî muarid hebûye? No, kes tune bû. Bi kes nikarin deng kiribû. Muarid kes tune bû, no. Em xwe derdiketin. Me digot mesela hedayî serî du ro sê ro, me digot xwe ê me kurî me tune, rû bi rû em ê derên. Ne ji me re ye. Erê. Ji me re ye em ê derên, xêr em kê netên der. Wesraf em derdiketin der. Em derdiketin heris. Ê xêr em ê xwe nûtên der. Niha em bên wextê destpêkirina şoreşê de. Yanî piştî demek derbas bû gelo kîjan jiyana we xweş bû? Jiyana destpêkê rejîmê yanî rejîm em bên wek sulte bî. Dixwest her tişt bi kêfî wî be. Taybetmendî xwe hev bî yanî digot kê kê bi emrê me kê derbas bibe. Lê hema destpêkirina şoreşê Rojava eksî wê wî. Te nas kir. Eno bi hurriyet bî, bi wekhevî bî, bi demokratî bî. Eno tiştî zorê tune bî. Kîjan jiyana jê xweştir bî yanê? Taban ê me xweş e. Ê me xweş e, ne ê wan xweş e. Sedemê wê çi ye? Te çi ferq yanî tu wek însanekî Efrînî te çi cudahî di navberê wê de dî? Zulm hebî, der hebî, me nikonî deng kirib. Kirmancî em diçin esker bîm, ez diçim meselen esker bîm, digot no meşe tu bi kirmancî deng kî. Xêr e no meşe em bi kirmancî deng kim. Dikê bi erebî deng kî. Ê me ne wekî ê me ereb, kirmanc gî tev me. Te cem nîzamê te esker bî. Te çend sal te esker bî? Du sal nîvo me kir. Du sal nîvo. Tu rastî tu bû yaro bi êş tu hatê di hundir eskerî xwe de lê niha. Min re digotin yanî min kirmancî deng dikir pir re digot kirmancî no meş te deng kir memnû e. Ya min deng dikir jî. Erê. Min deng dikir di sê çonaxlo jî ez çûm ketim hepsê jî. Niha em bên yanî tu wek komîn me edî ku em bên te gumruk de û trafik de te kar kiriye. Tu komînê de te ciyê xwe girt yan jî meclisê di hundir Efrînê de? No wele xwendinê min tune bî derê min tune bî. Xwe xwendinê min tune bî. Bes emel tawî ez diçûm min ti der nedihiştin. Ez diçûm. Êm destî min derdiket min dikir. Bes xwendin der tune ye ez nizanim xwendinê. Ê me nediçûm. Wekî din emel tawî bî gi yanî xeber ji min re yek car re dişandin mesela mekbezê qujîmo digo çar heval xweyîn û were û hûn kê werin werin bişixulin. Em diçûn. Yanî wan em dişixulîn ne emel tawî em dişixulîn. Dehe dew pênc em wan nedişixulîn. Niha bavo niha piştî ew qas sal niha em dibên wek jin digo jin tenê yê malê yê xwedîkirina zarokan e. Piştî ew qas sal em dibînin jinê jî li kêlekê mêr xwe rêxistin kir û di her aliyekî de cihê xwe jî girt. Di vê yekê re mesela nêrînê te li ser vê yekê çi ye? Yanê tu çû dibînî? Yanê eceb ino heqê jinê heye ku hîro ew jî kar bike? Lê heqê kar bike lê. Mêr çi ye jin çi ye? Gerek kar bike ew jî. Ên tu ew ê ne. No. Tune gerek kar bike. Yanê mesela em bên hîro hevjinê te xwest ku karekî bike te tu jî dijberî wê derdiketî. No. Wî jî di hundir vê şoreşê de kar kir. Yani em bên civîn dihate çêkirin, yên çalakî dihate kirin, tu hevjînê xwe bi hev re derdiketin, yani wî jî tu kar û xebat kir. Lê şehîd bê, ge meş bû, ge derb bû, em no meşê daxo ke em jê kêm bûn. Em kê biçûn. Em kê biçûn. Em gişt em çûn Mehmûdiyê, em vîdeoyê çûn Mehmûdiyê, du heval hatin cem me, yanî reîs komên wan hatin cem me, got malek ecer û tî vi derê. Qêpe xistin, me qopê vekir. Bîrin. Got wela em reîs komên in, me 20 wan ecer hatine. Ê me got qopî me ji we re vekiriye. Got kijan deqê werin qopî me ji we re vekiriye. Ji hevala re vekiriye, ser piştê vekiriye. Hatin dihatin cem me, derdikirin, me civîn çêdikirin, me gî nameşe. Niha bavo demekê di wê di wê şoreşê de me didî miletê de Ereb niha ortax bajarê me jî hatiye talankirin der berê xwe dane Efrînê. Wan vê re dibûn alîkar, wan xwedî li wan derdiketin, yanî çi pêwîstî wan, çi ihtiyacê wan hebû wan vê re dibûn alîkar. Yanî wextê. Miletî Ereb çima hew jî bere fetrokê Mehdî berê xwe dana Efrînê. Erê. Yanî wê demê wextê berê xwe dana Efrînê wan wek cîran li wan xwedî derdiketin. Lê meselen wî heye di doyê çi tiştî xwe kê be meselen di donê derdikirin komîn meselen kom dot meselen çi heye gerekê gêndî îsfenceke bolgîke gi çi ye îdore dikirin. Mişkile mabênê we derdiket lê No mişkile tune bî no. Cîranê we qebûl dikirin û mesela îro işte no miletê te Ereb jî nin her wiha lê. Yanî wan wek biratî we bi hev re jiyan dikir tu ferq tune bî. Cîranê me bi xwe dor me gî kirmanc bîn, em gî kirmanc bîn. Em gî kirmanc bîn, Ereb dor me tune bîn. Tok. Bes Êzîdî Ereb hebîn dor me. Yanî piraniyê cîranê te wek kirmanc. Gî kirmanc bîn. Pir kirmanc bîn. Wê demê niha ez taybet li ser cejnê Newrozê. Niha tu hazir dibî û tu derdiketî. Di esna guna rejîmê de çawa bî û di şoreşê de çawa bî? Wexta rejîmê de zehmete pir bî. Zehmete pir bî. Em diçûn ew ê gerî tîro, esker diskinîn, şorta diskinîn, Nameşê kirmanc herin eydê Nêrûzê xwe bikin. Yani heva ji se salî ser se salî 35 çar salî jî heye. Ez küçük bîm o teqrîben. Wê çoxê cîb li evê bî li ser rêkê reco qelibandin. Yani qelibandin û li şorta jî xistin, şorta jî revîn. Yanî rezîlî qît bîn. Ê bes noko elhemdullah bereket bersin. Em bi kêfî xwe ne, em derin Eydê Nêrûzê, em digerin, serbest in em. Serbest. Belê anê niha em dixwazin cem te de jî yanî berdewam bikin. Destpêkirina berxwedaniya serdemê. Te dît wê demê de yanî êrişekî herî hovane hate li ser Efrînê. Bi 72 balafiran rakire ser ezmanê Efrînê. Wê demê tu li ku derê bî we çû xwe parast. Yani em dixwazin vê nas bikin. Em zanin êşekekî mezin e ji bo her Efrînekî. Lê em em dixwazin jî yani em nas bikin tu rastî çi bû yere hatî we çawa xwe parast. Destpêka wextanê êriş kiriye em bi xwe li derve rûniştibîn dûrî saet çora wirna hebî. Berî êrişê Efrînê kes te êrişî gundo kir. Miletî gundo gît yanê ketin Efrînê. Gît derketin 360 gunda. Giş digotin ketin Efrînê me got Efrîn tişt nobê. Yanê milet pir bî tê de zehmûyî pir çêbî. Rêgekê êrişê Efrînê kê me nizanî. Em xwe em cîran em rûniştibîn li derve. Me em rûniştibîn me qehwe vedixwar. Cîranê min kêlek min got Gala em rû dê li hofê xwe binire. Got hev ki çi ne? Teyora li hofê me digerin. Hîn em ê we dibên li Eşrefiyê xist. Wextê li Eşrefiyê xist Husê hotiye Efrîn tev dihesî. Me tepsiyê xwe tişta xwe hişt û em çîn mol. Em ketin hundirê wê em gî tirsîn. Milet gî ber zikê hev diket. Ê çi xwe teyre bîn em nizanin. Em tam avît. Qiçik li ser şixul bîn. Mêrî jinkê li ser koy bî hew jî li eşrefiyê bî yanê em gî tirsiyan gî dagirî. Em ketin hundiro. Me got ê biskinê. Rû didi sê neskinî. Yanê çi xwe rû ber xwe da û çatin bî bi tirs bî. Em kê do kefin yanê bojêr me nikonî. Dayre li hofê me qezif dike li her derekê dixîne. Rûkê min got ez kemnên firnê û dovê li her derekê dixîne. Ez û qîskê xokê xwe ve em çûn. Em çûn em kê nên hûnin me got nonê qut bibe. Em çûn dayre digerê Em di çorşê ro tên li wir xist, li bînoyê xist. Em ketin içî qabûkê. Me pîşê xwe nedidî. Em derketin em hatin giştin mol heta em giştin mol em tirsê ro qetîne. Em gî zer bînin. Em tam teyirê dovêt. Dew heftî ozorê dew heftî ozorê em di sod mol dobîn. Sê molbet li cem bîn. Qîsket xokê min bîn, molbatê xwe bo, qişkit xwe bo. Hatibîn ca min, li ca min bîn. Wê doxî ca min xew dikirin. Dayîrê nefs li molê birokî min xist. Em xwe li Mehmîdê rûniştine hewna li hofê Mehmîdê ne. Hofê merxo ne, merx hene li ro. Li molê wan xist, qezif kir tayîrê. Qurtuq me 20 li wan xistî tayîrê em nikanin herin. Em der dikevin ki şazayê tên. Em di mal de esirî ne em nikarin derkevin. Di her derekê dixînê. Li her moliko dixînê yanê li mola edef dikirê qurtuq. Yanê me îno nekir wanokî bikê. Ino 360 gund hev miletê ho ku milet gî ketiye Efrînê me gul Efrînê nexînê. Bes am tom li mola dixist li cihê ovê xist. Ov li ser me qut bî. Em diçîn firnê em bi tirs diçîn. Û piştî wê li molê birokî min xist. Wextê lê xist dew heftê û zorê bî. Me qurtuq me û min ti birî. Em her wê ro dibîn hinekî bi der ketine. Milet qurtuq bi der diket. Milet û min ti birî bi der diket. Li milet dixist. Em bi der neketin, dew şeşî mehê li molê birokî min xistin, dew heftî mehê em bi der ketin. Tim kulfetî min digot ez dernakevim. Digot em molê xwe nêlim ez dernakevim. Kes nema. Yanê milet tirsîgî û qopî xwe vekirî hiştin bi der ketin. Wextê em bi der ketin, em dimeşin, orta kes nav Efrînê de nemûbî. Li binî hedîqo ê Mehmûdiyê. Wextê em do dikevin dor dîsa qulibîne. Çiqo bînoyê hene gî belûrit xwe li erdê ne. Ji qizîza em nikon bimeşin. Em do ketin li ser rêkê me li taksîkê xistibî hew jî mêrik bi xwe cî mexselê bî mokîno bî dişişt. Gotin li li wê mokînê xistî mêrik hew jî mirî rehmetî bîye. Hew jî jîrî molê me vo bî me nos dikir. Me pêl gulê xwînê kir û em derbas bîn bi tirs bi xof em bi derketin ji molê xwe me qopiyê xwe vekirî hiştin. Me canê xwe xilas kir. Em bi derketin qurt û em nizanin em kê ku diherin. Demê em bi derketin em hatin ev rê de didêgirîm li molê birokî min xistî ez nizam kî mirine. Ez nizam kî mayî û kî mirî. Cebelehlam re em hilkişîn hatin tiştek bi me re tune ye. Me niko şok ovî xwe dest xwe kiro. Qijikî çûçik bi me re ne em sê malbat in. Em bi meşê bi derketin. Em gihîştin Cebelehlam li jûr qurtix sirtê me piş xwe nirî. Me piş xwe nirî bes dîmon ji Efrînê bi derdikevê. Dîmon derê. Wê doxî pir çatin bî. Me poş xwe nirî me got Efrîn çi ye? Tişt nemo, kes nemo, milet tê do. Wê doxî îşek pir mekin bî. Me pîşê xwe nedidî, em kê ku diherin? Em kê li çûlo bimînin? Em ê li ku xew kin? Qiçkê çûçik bi me ronin. Em meşiyan, em bi derketin, em hotin, em çûn Zoretê. Wextê em gihîştin Zoretê dinê reş bî boron lê dikê. Me çû xwe li molekê girt. Me xwe li wê molê girt, wê molo jiyanê nos bî tişkê. Hew jî ji berî me heftokê derketibîn. Me wê rê me got hûnê me istiqbal kin. Manê vê qiçkino qiçik em rû li vir xew kin hela em kê ku diherin. Em nizanin em kê ku diherin. Me wê rê li wê derê xew kir. Sibe vat em bi derketin me mokînok xwe girt em hatin Babunis. Tî qîzê xokê min li Babunis bî. Vê ro telefonê vê ro deng kir got wan cem e. Em çûn me wê rê me xwe li wir jî debir kir, me xew kir, em bernedon. Yanê me got em ê ku diherin. Got hûn ê li cem me bin. Heftokê me li cem wan jî derbas kir. Ê wextê em hatine me li vi derê gî xirobe ne. Tiştek tune ye. Ê ne bolge hene, ne isfinc hene. Yanê rezîliqe bî. Qiçkî çûçik bi me re ne û serma bî jî hîn. Wê doxî em pir yanê em pir êşîn. Me car wê zehmetî û beledî ye. Miletê Efrînê bi xwe bi kêf bî. Me xew kir heftokê molbet hewno berê molbetik em jî bîn sê molbet bîn çor molbet meriyê wî nîvonê wî jî hotin cit tune bî. Em robîn em bi der ketin tişt bi me re tune em nizanin em kê ku diherin. Em hotin kulfetî min got ku qomp çêkirine. Me got em ê berî xwe bidin qompê. Em ê qompê hela qomp çi we em ê qompo bibînin. Bes em tê de xew kin. Yanî rê tune em derekê diherin. Em hotin qompê em li vi derê me novî xwe serciland em hotin vi derê qompê de çadirî vegirtine. Tiştek tune ye leylûnê hişîn rêxistine. Xwedê ji rêxistinê yanî rozî bê tovilê yanî mubaşer isfinc honî ji me re çi lozimî me bî yanî milet giştî yanî donê feroq donê isfinc donê xwarin honîn hotin yanî her tiştek ji me kêm nekirin. Em yanî gî ji me re qedimandin. Em destpêkê dihotin yonê qompê yonê em kî hefto kil derve bûn em hatin qompê de rûniştin. Ê qomp jî yonê zehmetî pir in. Zehmetî xwe leylûn e. Ê hovîn hot pir germoyî pir çêbî. Ê çûl e. Wextê em hatine heywan dîsa tune bîn. Çûk tune bîn. Her tiştek tune bî. Piştî milet kom bî li vi derê heywan jî pêdo bî û yanî dar jî me çandin. Me dûr xwe hişînî jî çand. Ê me yanî xweş bî. Yanî bî wextê em hatine vir xirabe bî. Yanî bi xwe pir zehmetî pir bî. Niha xweş bûye. Şeş sal ketî heft sal em li vir in. Niha hişînî jî me çandî. Em elimîn yanî. Em derbas dikin ew ê xwe vîtûnî. Zivistan çikê çetin e. Serma me kin e. Ê îşte em ber xwe didin, em dibin hela heta em vegerin. Niha li vi derê yanî bi te çiqas zehmet e yanî mesela em bên ferq heye mabênê çadir û mola de pir ferq heye. Yanî îro tu molê xwe te hîç tu hatê vir yanî tu çiqas te rû derbas kir heta tu vê cewî re teaqlum bîye. Te tê de elimê tu û xelas heyetê artıq dike derbas ke. Wellahî ferqê xwe ço ye. No ferqê xwe ço ye çadir bi xwe rê xwe tune ye. No rê xwe tune ye. No molo boşqe ye. Çadir boşqe ye. Em bên zivistonê sermo pir e. Herrî ye. Her tiştekî xwe tê de tune ye yanî. Ne wekî molo ye. Yanî molo û te ne, em bên hemû me te ne, her tiştek heye. Te di hundirî xwe de ye, tu vehesiye. Çadir ne wenekî ye ki berf lê ke, boran lê ke dike derkeve derve. Û her riyê xwe heye. Û sar e, çûl e. Bes em mecbûr in. Em li vira ber xwe bidin di çadira de ke em vegerin yanî vegera me. Bo yek em zehmetê dikişînin, çavê me nêzîk e ke em vegerin welat xwe. Niha li vir wextê îdek tê, cejnek tê, bi te çiqas zehmet e. Yanî îro em bên tu li Efrînê xwedanê te ji te nêzik bûn, xwişk û birayê te li te nêzik bûn. Vi derê kesekî wergî tune ye. Yanî tu ne kanî herê ser tirbit mirîd xwe tu ziyaret bikî. Yanî tamê îdê nemaye. Erê tobî wenokî ye. Li Efrînê em gil dûr hev dibîn. Niha meselen xokid min ne li cem min in. Ê ji min ve dûr in. Ê hinek li Efrîn in, mesela hinek li Tirkiyê ne. Her derekê de çûne. Milet piring piringî bî. Wextê dagirkerî Tirk wextê hicûm kirî, hicûm vê miletî kirî, milet piring piringî bî. Milet qurtoq nizanî yonê kê ku de herê nizanî. Her bi derekê de çûn. Her bi derekê de çûn. Wextê îd tê no em li vir in îd dibe. Em bi îdê no hesin îd. Îdê viroj çetin o. No kes dûr me re tune te re îdê xwe bike. No miriyê me mesela zoretê henê nine. Li zîdiyê hene. Em diçin wê doxî ser tirbit. Mirîd xwe ê me qutî çikolata birin. Em digil dûr hev dibîn. Me diçû bîno xwe tirbê xwe derdixistin. Nîvonê di me dihotin. Yanê molbet dihotin cem me. Em diçûn cem wan û me ziyaretî dikirin. Îd wê doxê îd pir xweş bî. Wextê em diçûn cem hev di dihotin em pê dihesîn îd e. Ê em li vi darê em ro dibin çodire. Her yek ji gundekî ye. Her yek yanê xerîb in. Bes dîsa rixmî wê em dîsa darin hev di ziyaret dikin û em îdê xwe bi hev di ro dikin û dîsa jî em tehko çêdikin li vir û kumbo dero. Em bi hev re xorij dikin yanê em çandê xwe bernodin yanê tiştî xwe em çêdikin bi hev re. Niha wextê vê derê em dibînin pêşî her çadirekê darê zeytûnê hene, hejîneyê heye û ji xwe re diçînin. Sebebê wê çi ye? Wellahîn em berê de wan kîn yanê kurmanc bi xwe diherin ku derê hişînê hez dikin. No tebîetê dinê bi xwe bi çi xweş e, bi hişîniyê, bi doro, bi çîçeko yanê cineto vê dinê hev tişto ye. Em bi xwe hişînê pir hez dikin. Em pê bînê xwe derdixînin. Em pê sebrê xwe tînin. Em pê Efrînê tînin bîra xwe. Niha Efrînê me çiçek jî diçandin, dar hebûn. Em diçîn ber ova yanê em diçîn ber ova em rûdiniştin, dar ber pir bîn. Vê re digotin ziravkê, em bibên bosûtê. Her derekê yanê her fetrokê em diçin em digerîn yanê xweş bî. Li vira jî dîsa em wano dikin. Sam doroj diçînin, em çiçek wê diçînin. Yanê em her tiştkî jî çêdikin. Em tiştî xwe ji vir çêdikin, hişk dikin. Em her korikî korî me li wir dikin, em dîsa li vir jî dikin. Niha li vi derê cîranî we bi hev de re çûne. Em cîran li vi derê em ji hev re rûndine. Em ji hev hez jî dikin. Em bibin yek derkevê herê, em çavê me li çadirê hev de ne. Em hev de mehfeze jî dikin. Û îd be em dan çem hev de ziyaret dikin, em îdê xwe jî bi hev re dikin. Û malbatê yek yanê merîkê wan bimire em derin serî wan jî sax dikin. Yanê her korikî em bi hev de re derbas dikin. Niha anê eger tu bibîsê û înşallah em jî di wê hêviyê de ne. Efrîn ku rêzgar bûye û em ke demeke nêz de vegerin Efrînê. Erê. Destpêkê cihê yekem tu ke berê xwe bidê ku derê? Bi Xwedê em nizim çetin e. Em dixwazin em biftilin, em berî giştka em herin. Ez dibêm berî giştka ez em ser tirbo, ez tirbo bavkê xwe bibînim. Yanî şeş sal ket heft sal o êy tên bi me pir çetin e. No birokî min li wir e, bavkî min li wir e, xwesiyê min li wir e, opî min li wir e, jinê birokî min tu li wir ne. Yanî hevnokî rehmetî bîne. Şeş heft sal in ez ser tirbê di wan netîne. Yanî ez dibêm ez bes e herim ez ser tirbê di wan ew wan bibînim. Ez oxê wan bînkim. Oxê me re pir xweş e. Ne te zanî pir bawa ye. Erê îşallah ji em ê vegerin. Em li vira ber xwe didin şeş heft sal in ke em li vira topî hev dibîne ke em vegerin Efrînê. Îşallah ji em ê vegerin û bi serbilindi û bi coşê xwe bi miletî xwe, bi hêzê xwe û keçikê xwe em ê vegerin îşallah. Em jî di wê hêviyê de ne ku demeke nêz de ev tişt çêbibe. Belê bênerên me yê ezîz û delal. Weke ku me dît û bi hevdu re jî me bihîst ku ew jiyana wan di bin çadira de gelekî zehmet e. Lê wan sozdayîna berdewamiya berxwedaniya xwe dan heya vegera li ser axa bav û kalan. Bi vê awayî jî em dêgihêjin dawiya xeleka xwe. Heya xelekeke de bibîne di nav xêr û xweşî de.